Şikestiye babo. Spî kêm e nav de ema gelek nîne. Ev roj rojek bi nîşanê bi navê Roja Penaberan ya Cîhanî. Rojek bi nav û nîşanê lê ew bi xwe rojek ne gelek xweş e. Lê tê naskirin bo mero xem û kulê derdê penaberan bê xuyanîkirin, bê xwendin, bê nivîsîn li ser masê bê nîşan ji xelkê re tevarê. Wekû şêwekarî erkek me jî heye em vê pêşengehê beşdar bin. Ev pêşengeh li vê parka Newrozê li şarê Dihokê çêbûye. Tabloyên me jî êşê penaberan tê dihenê. Rastî ev ev parka hatî xemlandin bi tabloyên him bi kul û xemên hûn bi kêf û xweşî di van tablo hatî xuyanîkirin. Ez pîroz dikim li her yekî penaber li vê vê rojê û bi hêvî min her yek penaber vegere welatê xwe û ew êş û kulê xwe ji bîr bikin. Em hêvî dikin her her kesê penaber bûye, aware bûye bigê mafê xwe, bigê heqê xwe, bi serbestî û azadî vegerin welatê xwe. Em jî em jî ji mecbûrî wek bêje em jî û xeynî me em penaber bûne, em her yek bi welatekî ketine. Bira li cihekî, bav li cihekî, dê li cihekî ye. Yani aile ma'al esef wek bêjin herek bi derekê çûye welat gelekî wez'ê wîna gelek zehmet bûye. Roja Cîhanî ya Penabera li hemî penaberê dinyayê pîroz dikim. Ez hêvî dikim demeke nêzîk de vegerina welatê xwe û vegerina cih û warê xwe. Teban ez jî weke hewelatîkî, weke penaberekî Sûrî ez hatime vê dê min muşareke di vê Roja Cîhanî ya Penabera de kiriye va çentê xwe. Çenteyê min jî mişekel in, çenteyê kulturî ne, şixulê dest jî hene û hem jî çenteyê şixulê Sûrî ne, ê Tirkî ne, hinek ê vê dê ne şixulê Kurdistanê ne. Ez hêviya serkeftinê bo we dikim saeta we. Parêzgeha Duhokê wekî bajarê pêkvejiyanê.